ev demu her dema ve xweş be temaşevanên hêja wê ji hezên delal. Em careke din bi bername xwe ya bîra wêjeyê bihevrenin. Em îro dîsa li bajarê Wanê ne. Mêvanê me yê îro nivîskar lêkolîner İkram İşler e. Em ê li gel nivîskar İkram İşler hem derbarê kar û xebatên wî yên kurdewarî de hem jî derbarê têkiliya di navbera kevneşopî û wêjeyê de fikr û ramanên xwe bi we re parve bikin. Belê kekê İkram hûn gelek bi xêr hatin, serseran serçavan. Spas dikim hûn bi xêr hatine, bi xêr û xweş hatine. Serçava sersera. Gelek sabê mala we ava. Kekê İkram em dizanin hûn bi salan e li ser zimanê Kurdî, çanda Kurdî, wêjeya Kurdî, zargotina Kurdî xebata dikin. Lêkolîn û vekolîn û berhevkariyê dikin. Ji bilî wê jî xebatên we yên cuda jî hene. Lê berê ku em derbazî vegotina wan xebatan bibin, em bi kurtasî dixwazin hûn İkram İşler bi temaşevanên me bidin nasandin. İkram İşler kî ye ji ku ye? Belê serçava. İkram İşler xelkê Wanê ye. Belê. Wanê Erdîşê xelkê Pêrtaxê em dibêjin jere. Pêrtax. Gundê Pêrtaxê. Dikeve aliyê geliyê Zîlan bawer. Belê. Em ji xwe ji geliyê Zîlan hatine. Em zaten derdekî me giran ew e. Geliyê Zîla wextê komkujê de em hatine ji wê derê. Yani 1965 de ez hatim Medinê. Yani li Wanê mezin bûm ez. Belê. Kekê İkram di vê navberê de em hemû cangoriyên komkujiya geliyê Zîlanê û hemû komkujiyan bi bîr tînin bi rêzdarê. Kekê İkram geliyê Zîlanê dîrokçeya wê dîsa cihê ku hûn lê hatine dinyê û cihê ku hûn lê mezin bûne. Bandûreke çawa li ser kar û xebatên we yên kurdewarî kirin? Hevalê Hemîd em piçûktayê bi lorînê dayîka mezin bûn. Belê. Bi gotinê wan mezin bûn. Mesela dua dikirin li serê şehîdan dua dikirin. Dema ku bi hevra da axivîn digo erê serê alo Aledîn hebû. Belê. Şehîdê geliyê Zîlanê. Şehîdê geliyê Zîlanê belê. Erê serê filan kesê. Xalekê min hebû Heyder. Ew jî piçûktayê xwe de wefat kirîbû erê serê Heydo. Yani ev tiştana ji hev re digotin me jî guh didayê geliyê Zîla bi rastî heşê min de bû. Min digo ez ê muheqeq ser tiştekî wextekî ez ê bilmîsin. Çêkim yani. Ji min digo ew ê dinyayê yê cîhanê dîroknasê cîhanê hene wana dor nayê me. Belê. Me dê wextê dîrokzanê cîhanê qet dest navîtin vî karî. Bi rastî dîrokzanê Türk jî zaten ser meselê digirtin. Me dê wextê ku nebû min got ka çima em kolê ketine em jî hene yani em xandene xandevanin em jî dikarin yani. Ev kar kete ser milê me û me yani em nizanim binî rabûne ranebûne Destê we salbeş xwe we wekî du cîl jî nivîsîne. Em ê qala we bikin. Bêguman têkoşîna azadiya gelê Kurdistanê jî dîsa berxwedana gelê Kurd ya ji bo parastina nirxên xwe yên neteweyî jî bandûrek li me tevan jî kiriye. Bandûrek jî li we kiriye ku hûn va kar û xebatan hê zêdetir derxînin pêş. Kekê İkram di encama xebatên we de gelek berhem derketine holê. Gel ve em dikarin kurtasî behsa we bikin. Hinî ji waş Kurdî ne. Hinî wan jî ji ber pêdiviyan lêkolîn û vekolîn Tirkiya wa jî we nivîsiye. Em dikarin bi kurtasî behsa wan bikin. Hevalê Hemîd wextê dema ku ez bûme mamostê felsefeyê me ez. Mamostê felsefeyê min 30 salê mamostê felsefetî kiriye ez malnişînim aniha. Dema ku ez hatim Erdîşê hatime Wanê min got ez ê ewa geliyê Zîla binivîsim. Tabii wan ez sürgün kirim. Yani sürgünê Afyonê kirim. Piştî Afyonê çûm min got ka ez çav bikim gelo. Çûme Enstitûya Kurdiya Stenbolê me têkilî danî. Paşê min tayîna xwe zaten helda Enstitûya Kurdiya Stenbolê çûm têkilî danî wan re. Wan behsa ew ê dikir. Behsa
Pirtûkên perwerdehiyê dikirin yani hewcedarî heye. Gav Kurdî yek Kurdiya hêsa wê derê derkete holê. Belê. Tabii Türkiye'de beriya hinkerê ev de hatine bikaranîn yani. Rast tê bîrane ji bo hînbûna zimanê Kurdî ev wekî çavkaniyên bingehîn Çavkaniyên bingehîn Kurdî hîndekariyê ne? Yê hîndekariyê bûn. Ji piştî wî me goka derhemê İngilîziyê de ji hene mesela ewa hîm dike û bi çîrokan hîm dike. Me got çîrokê me ji hene em wana berhev bikin wê baş be. Belê. Ji em hatin me çîrok berhev kirin. Bi rastî duhev Çîrokên gelerî. Belê. Yek Mirza Mehmed e gelerî ya ji belê. xwe çîrokên gelerî di nav da gelek çîrokên e. Belê em hatin îşa wan de ketin me ew berhev kirin. Başê zaten dosya Zilanê 20 sal kişand. Yani 20 sal bi domahê 20 sal kişand. Şahidê wî em bêjin belgeyên nivîskî şahidên bi devkî dema ku binê ewa da mirine wextê ku komkujî çêbiye di binê miriya da derketine nemirine em çûne bawan me reportaj kir wan re. Anha Pirtûka yekemîn a gelî Zîla ya Zîlan dosyası ji belgeyên nivîskî wî çaxî derketine holê. Ya duyemîn jî ji şahada devê şahada min girtine em nivîsîne. Bi rastî jî me lê nihêrî Belê. yani her ve gotineke wan şahdan mijareke bi dehan romana ye. Belê. Yani wisa wek du pirtûk hatine nivîsandin lê du çavkaniyên bingehîn ên ji bo bi sedan romana mirov kare binirxîne. Ji ber wê çendê xebatekî gelek hêja û giranbiha ye. Spas dikim hevalê hêja niha em dikarin bêjin bi dehan film jî jê derdikevin. Belê ji xwe dema roman jê derkeve bi dehan roman, belge film, film wekê din film belê. Yani evekî baş bû bi rastî ji dîroka şerê cîhanê ê yekemîn virva dest pê dike û dîroka herêmê heldaya destê xwe yani ne tenê komkujî tê de heye wî jî hene. Hevalê hêja piştî wî me goka em çi bikin harna be aqlê me de her tim hebû me komkujî em bêjin xilas kir em ji bîrbûyînê xilas bû komkujî. Tabii komkujî me pirin yani demek merhaba xwazirî Dersim heye em bêjin koçgirî heye Edirnê pirin heta tu bêjî ji komkujî zaten em serê xwe bilin nakin bi rastî jî yani. Hê niha jî devam dikin. Em jî heta dawiyê li dijî hemû komkujiya berxwedana xwe jî berdewam dikin. Komkujiyekî me dinê jî hebû bi rastî komkujiyekî pir giring aliyê hunerê ve komkujiyek çêbûn. Min dest da wî te kîjan Pirtûkê digotin ez Tirkî bêjim evê digo halı ve kilim dünya Türklerin armağanıdır. Belê. İşte ez dîna xedimê Türk qet aliyê xalî û xalîçeyan ve nemeşyane jî. Belê. Seksa çê jî nekirine. Lê mesela xalî û xalîçeyên Kurdan hemû dest dane ser xistine yê Tirka niha millet hew dizane ku xalî û xalîçe ê Tirkan in. Belê. Ev tiştî waqasî komkujê gelî Zîla ez êşandim biraz. Çandkujiye. Eva jî çandkujiye ji xwe çiqekî komkujiye ye. Çiqekî netewkujiye ye. Dilê min pir pêşiye bû bi rastî. Min got ez vê alî ve gelo çi dikarim bikim. Pirtûka han derkete holê ew jî halı ve felsefe ve mitolojik açıdan Kürt halı ve kilim desenleri. Çavekî felsefî û mitolojîk hûn qala berik angu kilim û mehfûran angu haliyan dikin. Tabii ne tenê ew. Mesela ew li ser motivên li ser nexşên li ser nexşê wan gelo tenê çi wat heye. Gelo ji me re tiştekî dibêjin an ew hemasa wisa çêkirine. Eva jî bi serê xwe eva jî bi serê xwe çavkaniyeke bingehîn ji bo wêjeyê. Bo helbestan ji bo hunera Kurd. Yani me vê Pirtûkê de hunera Kurd daye destê xwe. Tabii bi taybet jî hunera ew ê nexşên Kurdan, xalî û xalîçeyên wan me daye destê xwe. Bi rastî xebatê din jî hene wekî Newroz min ji were gotibû du cilt Newroz deket ew jî komkujiyekî wekî çandî bû. Divê Newroz ê Tirkan e ê me ye filan. Me denê xwedeyê ku ew jî wê ji destê me daxin me got ka em ser vî jî rawastin bi rastî tiştekî biçêkin. Min du cilt çi ew nivîsîne niha destê ew ê de destê hevala nivîsar. Dema pêş de bê çap kirin. Dema pêş de were çap kirin. Piştî wî dîroka Kurda inkar dibe hûn zanin. Dîroka inkarbûyî
حتی نه دولت کردان نه هاتنا آوا کرن تشتک نه چینه بیه کرد کا کینه تونه yani ایشان من دست آویت دیروکا کردم گو از گلو سر دیروکا کردان دکارم چی بکن آنها دستمی دا لسر گوتیان از خباته که دمشینم براستی دیروکا که محتشم درکته بشم yani دیروکا که پر گرینگ درکته بشم yani Sümer 25 sal Gutya idare kiriye. Bel. Kes evi nebejeme. Bel. Birasti pir dirokeki muhteşem dekete beşemen. Guti, Huri, Subaru, Lori, Mitani, hatta Hatti, Hitit devejen, Hatti, Hitit. Yani diroka dünyayı, diroka cihanı bir kurda dest bekiriye. Bu irome inkar dikin. Az xazım inki servi rastım. هێوی و باوەریە مەجی ئەوە کو ئەو بەرهەم jî yê di pirtûyxaneya Kurdî da ciyê xwe bigirin û ji aliyê xwendevanan gelek bir aciband. Yani tiştek bi me neyê wê cihê xwe bikirin jî inşallah. Kekê îkram. Niha şwa we qala hemû xebatan kir. Îcar bi rastî jî wek em dizanin di dîroka neteweyan da çavkaniyeke bingehîn an nirxên wa yên neteweyî kevneşopiyên wan e. Yani her gel bi awayekî li ser bingeha kevneşopiyên xwe dîroka xwe pêştêxe. Ji ber wê çendê em dixwazin di vê beşa xwe ya duyemîn de hinekî qala kevneşopiye bikin û têkiliya wê û wêjeyê. Berê her tiştî mirov dikare kevneşopiye çawa pênasa bike. Kevneşopî çi ye? Çavkaniya xwe ji ku digire? Ji bo neteweyekê giringiya wê çi ye? Bene. Di cihanê de her civak li ser hinka qayde ve kuralan sekinin yani sekinin. Jiyana civakî bê kural nîne, bê qayde nîne. Bê şêwe, em bêjin dikarin bêjin şêwe, dikarin bêjin zagon. Her civakî de hene. İşte çawa çêdibin ew zagon. Mesela tu tiştekî dikî pir xweşa min diçe, dibêjim ewa kirina tam cihê de bû. Demek ku xweşa min diçe ez dibêjim hevalê xwe mînak didim wê kirinê wekî qalibekî em hel didin. Ew qaliba mezin dibe ew qalibên kevneşopî hêdî dibin adet, dibin alî folklorê, alî adetê ve alî em bêjin hêdî qayde û kuralên ehlaqê jî ji bê derdikeve. Paşê zagonên nivîskî dertên holê, hukuk dertê holê. Yani di nava jiyanê de, di nava jiyana rojane kirinê baş, kirinê bi mêrxasî, kirinê bi em bêjin bi qîmet ew kirin hêdî radibin dibin zagon dikevne civakê wekî kevneşopî jî ji van çêdibin. Yani di nava cihanê de em bêjin li serê çiyayê serê çiya mesela kesekî were serê çiya wê derê wenda be alîkarî tiştekî baş e, kirinekî baş e. Ew alîkarî dibe wekî mêvandarî. Dibe mala xwe dixe mêvan. Em bêjin wekî mêvandarî di kevneşopiyekî mêvandarî ji wê derê çêdibe yani. Bêguman ev yek ji hewcedariyê civakî bi sedan salan, bi hezaran salan pêktê wek we jî gotî her kevneşopiyek li gor şert û mercên serdema xwe ji ber pêdiviyên civakî, pêdiviyên jiyanî pêktê. Gelo em dikarin kevneşopiyên Kurdan bi çend hevokan çawa binirxînin. Kurd xwedî kevneşopiyeke bi kîjan naverokê, bi kîjan wesfiye? Belê. Hevalê hemît Kurd me qasekî beşte gotibû di cihanê de milletekî herîk evnare. Bêguman. Milletê Mezopotamyayê herîk evnareyê niştecî. Demek ku mirov niştecî bû hinkê hin şêweyê jiyanê jî çêdibin dertên holê. Demek ku dibêjin mesela mêvandarî em bêjin. Di Kurda da heye mêvandarî. Di cihanê de mêvandariyekî wisa nîne mamoste. Anha adetên dawatan, adetên ewan. Adetên dawatan, adetê keçxastinê, en jî adetê malbateyên bi xwe malbateyan mezin em dibêjin. Ya alîkariyê, zibare, bêş. Tabii mesela xalî û xalîçeyan, êdînê falan herekî adetekî nav xwe de dihebîne. Yani kevneşopiyên cihanê
kevneşopiyen jiyanê ez bêjin Belê. li gorî mijaran li her mijarî de kevneşopiyek heye dertê pêşame û kevneşop pir ew nebin zaten millet şaşopaş dibe Belê. em ê çawa bişîn em ê hevla çawa biaxivin mezin qîmeta mezina em ê çawa bidin qîmeta piçûka em ê çawa bidin bûk mesela bûk were malê çi bike Belê. Belê. xasî nevera xasî û bûkê de wê çi be ev hemû wekî kevneşopiyan hatiye danîn Bê yani. guman kevneşopiyan jî mirov dikare bi du çavan lê binêrin. Kevneşopiyên erênî yê li ser bingeheke civakeke azad, xwezayî, ahlaqî û polîtîk Belê. hatine sazkirin. Lê di nava demê de çawa serdestiya em bêjin mêrê desthilatdar pêş ketiye ew hinî ji wan kevneşopiyan jî wan li gor xwe saz kirine mirov ji wan re bêje kevneşopiyên paşverû ku ew zêdetirîn em bêjin civakê hinekî tayîn dikin hinekî pêşa civakê digirin bêguman em ji aliyê erênî dinirxînin. Îcar dema em ji aliyê erênî dinirxînin helber kevneşopiyên baş yên ku civakê li ser bingeheke azad tîne bahev wek çîmentoyekê ye. Belê. Ez birê xwe re wiha bêjim kevneşopiyên neyînî nînin. Belê. Kevneşopî ji parzûmên hezar salan derbas dibin tên ji we. Belê. Yani nifşek wê kevneşopî datîne nifşê din hêdî dema ku bive kevneşopî mesela ji hezaran sal derbas dibe Belê. başê tê hemû parzûm dibin tên yani tiştê neyînî te da nînin. Lê Nava demê de bibir ez ê Belê. gotûne te ez zanim tu çi dibêjî. Nava demê de dema ku dem diguhere kevneşopî nava kevneşopiya vala dibin. Belê. Em bêjin dema malbata mezin. Belê. Dema ku şefekî mezin heye ve evke mezinek heye hemû li wî dinherin wî bavî dinherin. Belê. Zar nikarin mesela bav nikare zara xwe bîne cexwe mesela dema ku zar tê ce bavê bav evî dur dixe divê nevêje min bavû. Çima nevêjim te divê bavekî vê malbatê bavek tenê heye. Belê. Ew bave. Nexwaze ku zarok ew îşe re bêje bav dihe bav bikevin malbatê. Belê. Yani du bendî, du serîtî Belê. nexwazin ji ber ku hemû hev re dibêjin îşe hemû tişt destê wî bavê mezin dane. Belê. Mesela keş dayîn destê bavê dane kesî keçî napirse ez te bidim an na. Ez te bidim kî. Belê. Yani ev tişt berê erînî bû bi rastî Qasta me jî hêdî tabii anha üniversite derketine kerketî Belê. dixwazin bixwe ew xwe evîna xwe bixwe ew bikin tabii aliyê erînî ve dahat îşe hêdî bû neyînî. Belê. Qasta me jî ew e ji ber ku gelek kevneşopî hene Belê. li bin desthilatdariya em bêjin serdestên hundirîn yên navxwayî yên Kurdan da şîkil girtine û em bêjin îro jî di nava Kurdan da hinek car tê jîn bêguman em qala war dikin mamoste têkiliyar di navbera wêje û kevneşopiyê de mirov dikare çiva pênasa bike. Kevneşopiyan bandûreke çawa li wêjeyê kirine û di berhemên wêjeyî de xwe çawa dane der. Ez wiha bêjim wêje hest e Belê. eşq e evîn e evîndariye mesela bingeha wêjeyê de evîndarî heye eşq heye hest hene mesela tu dibê evîna yekê dixwazî helbestekî bilmîsî helbest çi derdikeve ji wê hestî derdikeve ew hest çi qas xurt be helbest he qas xurt çê dibe yani bingeha helbestê jî xurt dibe demek ku tu bigirî helbest helbestekî bi girînî dertê holî yani ew ki dilşewatî dertê holî. Belê. Demek ku tu evîndar bî ji evîna xwe dûr bî biçare helbestê hesretî dertên holî. Demek ku mesela nivîsîyosan e hemû tiştên berhemên mejiyê me demek ku hest kete navê tiştekî cida dertê û em ji re dibêjin wêje an jî zar gotin. Belê. Demek ku were nivîsandin wêje ye demek ku neyê nivîsandin êzî zar gotine yani Wêja devkî. wêjeya devkî em dibêjin ez wêjeyê re dibêjin bêje hene cara Belê. bêjeya devkî yani devkî Belê belê. Ji xwe ya rast wêje wek bingeha xwe ji bêjeyê digirin. Îcar wêje ez bawerim dema derbazî soranî bûye bi soranî bûye têgeha wêje.
nexwe mecî wek şîroveş gelek cihan bihîsiye ku binga xwe da bêje ye yani vegotin تگهی خوشش yani. Ve bêjî belê Ji bêjeyê yani bingê xoş ve derî dige. Ez dixwazim wiha bêjim kevneşopî jî heşe. Yani yek heste yek heşe. Belê. Kevneşopî ji parzûmên hezar salî hatine. Yani aliyê civakî bingeha civakî datîne bi holê. Yani gelo em ê çi bikin çi nekin civakê çawa bike çawa neke hemû tiştê civakî ser ew ê ser kevneşopiyan dimeş. belê Hine cara wêje kevneşopiyan jî ew dike. Kevneşopiyan beralî dike beralî dike. bandor ser dike Bandorê ser dike an jî wiha bêjim mesela wana dipejirîne û alîkarî ve wan re. Mesela kevneşopî hene wêje dibin alîkariyê kevneşopiya. Eslekî mînakekî bidin vê derê. Mamostê em dikarin vê xwe di wêja Kurdî da şopa kevneşopiyan gelek heye. Belê. Yani kevneşopî xwe di helbesta Kurdî da kurteçîroka Kurdî da destan û efsaneyê romanên Kurdî da gelek dide xwe dide der. Em dikarin bi mînakekî vê yekê Mesela wiha şêmber bêjin, bikin mesela- helbestekî Em ê helbesta jî bixwînin. belê Hevalê hêca mesela Mirkut heye. belê Mirkut çi ye? Dema ku tînin ew ê datînin holê belê belê danı pê dikutin. pêş heş hevdan dikutin yek jî dixwaze rast bike yani Belê. mecbur. İşte dema ku bînin dest neyxin de milê bişkenin yani çi dikin tînin bi helbestekî an jî bi ewekî bi kilamekî Belê kilama Mirkut dikin wekî bir ritim were Belê. bikeve ew ê. Mesela em bêjin ew ê da di nava zeviyê da dema ku tirpana ew dikin belê bi kilaman tirpana dibêjin ku tirpana yekî Bêguma. negîje yedinê bi Bêguma. zirarekî nedin hev. Yani ez kilama bêjim wêje êdinê jî aborî mamoste. belê Di nava hev de zaten dertên holê. Di nava jiyana aboriyê da wêje derdikevin holê. belê Yani jiyana aborî, jiyana kevneşopî, jiyana civakî hemû ji derketina bingeha ew ê ne yani bingeha wêjeyê ne. belê mamos Wêje di nava jiyanê de hestê mirovan tîne ziman. belê bêguma Yani aliyê hestan ve wêje de malbatê olê. Wêje mesela hene cara min gotiya aboriyê dipejirîne û alîkar dibe. belê Wekî Mirkut, wekî Belê. êdilê filan. Hene cara jî li hemberî wî dertê. bêguman aliyên milên ku qebûl neke ji aliyê hest û raman û Belê belê neverokê qebûl ve nake yani. li dijî vê serî hilide mamose Belê serî hilde de yani serhildanekî bi rastî hestiye. belê Duygusal dibêjin yani Belê. serhildanekî bu sene mesela em bêjin alî kevneşopî da malbata mezin bavek heye. Bav çi bike ew e yani zarvîkan Belê. hemberî bavê derî. Bav mesela di gunda keçek dilê wî bikeve ciwanekî an jî dilê ciwanekî bikeve keçekî nikarin bînin ziman. belê Bav dibêje na divê ez ê te bidim filan derî. belê Nikare bêje na. Demek ku nikare bêje na di heşê xwe da di hestê xwe da li hember dertê. vê demê serhildanê dest pê Wekî bi dike helbestekî tîne ziman. belê mamose kerem bikin îcar em Belê wan helbesta helbesteke ez ku bi mesela mijara me ve têkildar xwe berdin dilê temaşevanan kerem belê bigorin ezbera min zêde xweş nîne. ha kerem kim fermo derê bixwînim. Mesela kesê wan kesek û destê wan nagîje hev. Pir bi derdin. belê Tabii ki evine şopî dibin asteng bi derwan. Em ê jin helbesekî wiha heye divê lo rebiyo Xwedê xirab bike dilê bêdil. Fermanê gahkî bê werîsê bêcil. belê Yani divê bira dil bi dil be, bira çi dibêjin, bira tûrê parsê li mil be belê û binê tûr jî qul be. belê dengbêj Dema ku dil şakir bi û dil şavê nebû. yekê gelek baş Belê dibêje, belê pir xweş dibêje yani Belê. wey dil kilama wey dil da em dibêjin ev çima tê gotin dil bi dil nîne. belê Ev wekî serhildaneke yani. bêguma Bira dil bi dil be, tûrê parsê jî li mil be, bira binê tûr jî qul be. belê Yani ev çi tîne ziman li hemberê kevneşopiyan, li hemberê hiş serhildana hest e yani wê derê. Dîsa merev dikare bêje yani derdek dikeve bedena evîndaran, derdekî bê dermane yani nikarin ew bikin. Ev jî ha bêjim
مثلا سترama حكيمي سرحدي بله evindara xud dibe ser hekim dibêje ey hekîmo divê heger tu yê birîndarê mala bavê min sax kî tu yê bi zêrê bi serê min qayîl bû qayîl nebû ez ê pêşkeşê hekîmê xwe bikim rûkê henarî gerdana nazî بله اواجی شخوا بویا Buna نجارا namusê Kurd xwe dikujin سترانên newsane. den bêjiye bele bele Em buna namusê Kurd xwe Belê dikujin lê dema ku bêçaretî bû neçartî bû Belê. dibêje ez ê tiştê ku nebûyî jî bikim tenê rakepiya bele ey hekîmo mesela hene cara çi ye zanî hene cara hewarek e hewara xwe belê. bi wêjeyê dişine bele bele mesela bi kilamkî dibêje divê çemê çetelê hûn çemê çetelê belê. kilamekî xweş e bele bi wê derê dibêje cavê bidin bele Ebdû bek kavîsa birawere avajî dibêje krapetê xaço jî Belê dibêje belê bele pir tê gotin zaten divê ben de Romê bendekî ew e divê kaz vê derê bixwînim bele berê me dane rêka dûrê nizanim terim ku derê welatê xerêbî gurbetê karê xwe bike xalo belê benda Romiya bendeke giran e destê min kelepçê de riziyan e xalo divê bele ew jî hewareke aliyê wêjeyî ve aliyê hunerê ve hatiye gotin bele mamoste hinek qedexeyan mamoste qul dikin hinek qedexe tundatînin ya qedexe Belê, mesela belê. gevneşopî qedexe ne Belê. zagonin û her zagonê qedexekê xurasî zagonên bênî bîskîne belê kekê îkram sem hatin belê dawya bername xwe bi rastî jî mijareke wisa ye mirov bi rojan li ser nîqaş bike li ser belê mamoste sohbet bike dewrîşê xelas evdî nabe. zembil firoş Belê belê wekî mînakê ew ne Belê. mînakê serhildanê yani wek me berê niha jî hemberî gotî keyneşopiyan bi rastî jî kevneşopî çavkan kevneşopiyên erênî yên baş yên li ser nirxên civakeke azad xwezayî û polîtîk xwe saz kirine çavkaniyeke bingehîn ya têkuşîna azadiya gelan e yê Kurdan jî boî têkuşîna azadiya Kurdistanê kevneşopiyên baş yên erênî çavkaniyeke bingehînin ji xwe têkuşîna azadiya gelê Kurd jî ji wê gelek sûd wergire mamoste em ji bo tevlîbûna we ya bernama me gelek kêfxweş bûn em dibêjin gelek spas mala we ava dilê we ava bi xêr û xweş hatin ava gelek sabê em ji bo kar û xebatên wê jin hawpê de jî serkeftin û serfiraziyê dixwazin gelek sabin mala we ava belê temaşevanên hêja wê ji hezên delal em careke dî hatin dawya bernama xwe em îro careka din li Wanê bûn mêvanê me nivîskar îkram îşler bû me hem derbarê berhemdariya wî da hem jî derbarê têkiliya navbera wêje û kevneşopiyê da fikr û ramanên xwe bi were par vekir em dibêjin ji xwe me berê niha jî got kevneşopiyên erênî çavkaniyeke bingehîn ya jiyana gelana ya jiyana civakê ne ya jiyana Kurdan e belê em dibêjin heta bernameyeke din bimînin di nava kevneşopiyên xwe yên erênî û wekek we her car em dibêjin bê bîr nemînin bê wêje nemînin bê bîra wêjeyî nemînin